Nebiye û her wiha projeyeke çawa ye em ê behsa vêna bikin û em ê jî van agahiyan hem ji midûrê dibistanê û hem jî hevalê xwe ew ê pirsê xwe jê pirse da ku lê binêre gelo ji bo xwendekara çi hatiye kirin û ji bo xwendekar bêtir bi hiş û mêjiyê xwe vekin û li dersê binêrin dersê fehm bikin ev jî muhîm e. Wa beriya dibistanê û her wiha beriya dersan spora ku hê çawa xistine nav hev. Taybet vêya muhîm em ê vêya jî hîn bin. Mihemed Xalis bila ji me re bêje. Mihemed Xalis roj baş bi rastî jî projeyeke balkêş e gelo ev proje dest pê kir yan ew ê dest pê bike û eger dest pê kiribe çiqas wiha xwendekar jê kêfxweş in û jê razî ne ka kerem ke vana tevî mêvanê xwe ji me re bêje Mihemed Xalis. Belê, belê Hesen Ortaç, sibeha we bi xêr bê. Bi rastî berî nihakê me digot dibistan gelo xwendekar çin weko bê derzê xwe dibînin an tişt nedîtê nekirin me nizanîbû. Lê belê nihakê me tiştekî nûjen dît ew e jî got nihakê li dibistana Gazî Paşayê got ji heft gunda û bi timametê navçê zarok têne vê dê 750 zarok têne vê dê li vê dê perwerde dibin. Tiştekî zehf balkêş hatiye amadekirin ji teref midûriyeta mektebê ve, ew e jî ku zarok wexta ku têne dibistanê berî ku ders destê xwe bi dersê xwe bikin, tên vê dirê wekî bê werzîşê dikin, sporê dikin. Ev jî wekî bê Wezareta Perwerdeya Netewî û Wezareta Tenduristiyê pev re ev hal û wekî bê xebatik amade kiriye. Niha ki ev xebat jî li vê mektebê tê meşandin. Hûrguliyê hê zêdetir em ê ji dibistanên midûrê midûrê dibistanê birêz Bahrî Yûsufoglû stênin gelo Armanca we çi bû çima ev proje xistine rewacê de? Birêz Yûsufoglû bi xêr hatine weşana me. Ser xêrê bê hûn ê çi bêjin projeke çawa ye vayê xwendekar jî li pişt me ne ez bawer im spora xwe kirin îro. Ser çava hûn hatin. Weke te gotî zarok ji malê derdikevin dimeşin têne mektebê. Gelo li mektebê çi dikin? Em ê çawa mektebê ji wan re xweş bikin? Em ê çawa bikevine dilê wan de? Ji ber wa mesela me mamosteyê xwe re jî ştexilîn me got çi bikin em çi fikrîn? Ya got wek şebeqa em sporê bikin çawa ya? Torenê de me got bila ne torenê de bê. 26 sinfê me hene. 11 jê îlkokul in, 13 jê ortaokul in. Çi dikin wextê serê sibehê? Mamoste dikeve dersê de Yoqlama wextê dikin başqan derdixê wek em bêjin açma germ e û yanî zaroka şiyar dikin. Yanî em hemû jî mamoste olarak ê zarokê em ê bê lefin, em ê bê nebezin, em ê bê yaw bila bibezin ema bi zanebûn bila bimezin, zanebûn bila rabin, zanebûn bila rûnin. Ev zarokê me jî pênc deh deqa Di wê arayê de em vê hem bedenen hem ruhen em dê bila wilo werine ser xwe û wilo dest dersa bikin. Şeş dersa, heft dersa dibînin zarok diwestihin jî. Serê şeveqê em vê armanca me ew e hem bedena xwe jî hem zihnê xwe jî hazir bikin. Ev cara yekemîn e ku li navçeya Midyadê ev xebat tê meşandin. Zarok çawa dibînin, weke bê malbat çawa li vî îşî dimêzênin? Yanî wela zehf keyfxweş in. Ev sê sal e em vê projeya xwe derbas dikin û em heroj jî dikin. Ev xwe jî em diçin kontrola xwe, em dibêjin em mamosteyê xwe. Divê pêşî em bawer kin. Yanî wextê şeveqê li mala jî wextê şeveqê zarok rabûn ya wê bê taştê bixwe. Yanî hê xwarina yê bê yetaxî wê bê bixwe. Yanî wilo xwarin nayê xwarin. Divê pêşî tu rabê ser xwe, tu dest û rûyê xwe bişoyî, tu hereket nabikê, tu laşê xwe vekê. Laş teng dibe. Wilo em bêjin qas tembeliyê çêdibe divê vebê. Go vebû, îde hişê te jê vebê tê rabê ser xwe. Neyda me ew e û her sibeh jî em li vê derê dikin. Malbat jî keyfxweş in, zarok jî keyfxweş in. Heta dibêm saetekê bikin ê ders heye çênabê. Divê exedemê jî em bibine pêş. Armanca me ew e weke me gotî. Zarok çavxew in têne dibistan lê belê wan neket vekin yanî têsîra wê çawa ser dersa çêdibe piştî ku dest pê xebatê kir? Ev du sal çênebûn hanî zarokê me hê jî bilind bûn başariya wa. Tebî etkiya vê jî heye. Ez ji te re bêjim mesela wek em bêjin xwe îfade sorniya wa jî heye. Em wê çi dikin wê projeka me li wir jî heye. Wextê em torenê dikin ez hero her torenê mîkrofonê didime sê çar ka. Ez dibêjim xwe re lawikê bêjin, şerqîkê bêjin, şîrkê bêjin. Yeke we yaz kirin. Neyta me çi ye di vê de de ya ew da biştexlin bena. Yanî em bêjin ka bavê xwe re biştexle, ka ciya xwe re biştexle nikarê biştexlê wilo Fihêt dike. Em diyan vê fihêtiyê jî ser wara kin. Mesela projeka me ya wilo jî heye. Wek em bêjin her roj saetekê oxume jî heye. Wek em bêjin siba Cumhuriyet Bayramî ya ji wê re jî gelek tişt me jê kirine. Yanî ev spor em her roj hindik hindik berdewam dikin. Etkiya wê belkî siba nederkevê ema pênc salî dî, çar salî dî, deh heyvî dî derkevê. Em neyta me ew û armanca me ew e jî. Weke ku weke bê hûn balan wan xwendekarê dî an wan dibistanê dibikişên çi xebatê we hene? Yanî hûn dixwazin ku dibistanê dî jî vê amadeyê bikin yanî vê çalışmê bikin xebatê bikin? Deh Spor Bakanlî gotineke wî hebû ku ji vir û pê de yê ku îlkoxlê neelmê sobayê yüzmê em mezûniyeta îlkoxlê nadinê de. Ê heqeten sê terefê Tirkî hemû av e jî. Spor Bakanlî wek ev jî got û ji ber sporê jî niha Ev sinfê me de çar pênc öğrencî çine spor yê tenêyî jî. Yanî wextê ji dersa xwe derdikevin ê yanî siba 2020 olîmpiyat heye li Tokyo gelo ji Tirkî çend însanî qatilmiş bin. Hemû jî yê ji vir derbas kin. 2000 em ê bêjin elliyê, 2000 altmişê, 2000 yetiyê ji wextê olîmpiyat bin ev zarokî amade bin hingî. Neyta me aslında ew e. Vêca em tavsiyê hemû mekteba dikin, em tavsiyê hemû mala dikin, em tavsiyê hemû medresa dikin. Yanî nehdeh deqa gotinê yanî di vê de dînî de jî pêxemberê me hate gotin Hezretî Ayşe çend cara bazdan kiriye. Yanî wilo carkê wê biriye carkê wê biriye. Armanca wê belî ye carna em ho ufka me em heye em dêm qeherîne çima ê bedena te wilo girtiye pêşî wê veka Pêşî nefesa xwe bistêne. Neyta me jî ev e. Îşallah yê xweşik çêbê ji mektebê dîrê jî yê bê mînakek. Saeta we xweş mala we ava. Alî ava ser çava. Belê. Hesan Ortaç di xwendekar jî mêvanê me ne. Ez dixwazim ku ez bak me we yek ji wan e kê weke bê Mehmet Duzgun e ka berê were cê me gelo niha kê ew çawa li vê xebatê dimezêne ka xwe re hege bazî. Belê Mihemed ka tê çi ji me re bêjê hûn çi dikin li mektebê? Sixta ku hûn têne mektebê. Em sibeha tên em spora xwe dikin. Em dînç dibin aqilê me dive bê. Em dersê xwe çarşmiş dibin. Me carê me spora xwe nedikir, bi sibeha xwe me dihat, çavê me nedive bû. Niha kê çawa ye? Niha kê baş e. Çavê me dive bê em dersê xwe çarşmiş dibin. Tu ji diya xwe bavê xwe re dibêjî em vê dikin? Erê, em dibêjin. Em carna bi we re jî dikin. Em dibê çi li malê hûn çin sporê bi we re dikin? Erê. Yanî kêfa we jî tê? Erê. De baş e, saet xweş. Mêvanka me ya dî jî heye, weko bê Çîdem Ak Yildiz ber ew jî were cem e, spas dikim. Ka tî jî were cem e, gelo ew ê çi bêje ji me re, niha kê rewşa wê çawa ye, çi hatiye guhertin? Ka tê bê çi maşallah va ye weko bê ji xew şiyar bûye zû de, ka tê bê çi berî ku win werine mektebê, dibistanê, we ev çalışme dikir an we nedikir, niha kê win ê çi bêjin? Piçikî berê xwe bide qemerê, e. Merhaba navê min Çîdem e em her sibeh tên mekteba xwe em sebah sporê xwe dikin spor saliqlî ye em dibê ez dibêjim diya xwe bavê xwe jî bera jî saliqlî bibin sonra em dersê xwe yê bêhtir fêm dikin û em malimê xwe teşekkûr dikin. Çawa ye kêfa te ji vê hêşî re hat yan hûn sporê dikin? Erê gelkî tê. Berî nihakî we dikir tiştika helo spor mpor hebû? Na. Nihakî hûn dikin vêca? Erê. Yanî kêfa te hat? Gelkî. Tu dibêjî hevalê xwe em spor dikin ê goçîna wan me bêdî an tu nabêjî tişt dikê? Belê ez dibêjim. Tu dibê çi mesela? Ez bi spora bikin em nakey saliqlî mesela aqlê me hê bêhtir fêm dike, fehmê me vedibê. Ha hûn bêhtir derzê xwe dişixulin? Erê. Te baş em spas dikin ser xêrê bê. Belê. Malî ava. Belê Hesen Ortaç îro em li dibistana Gazî Paşayê bûn û li vê di xebateke zaf xweşik dest pê kiriye ku xwendekarên vê dibistanê serê sibehî berî dersa werzîşa xwe dikin, spora xwe dikin, piştre dersê xwe weko bê dixwînin an jî dersê we çi hebûn wanakê amade dikin û em jî em bi ser xêrê bê xebata wanakê wa pîroz dikin û gotinên hekem dine navendê. Mihemed Xalis gelekî spas ji te re ji bo van xwendekarên xweşik û delal ku beriya dersê jî sporê dikin û ev jî ji bo wan bûye weke dersekê û ji ana de ber ew ehemiyeta wê fehm kirine, girîngiya wê fehm kirine. Saeta.